Berî çend rojan di xwepêşandaneke malbatên esîran de mêrekî piştrast li ser xwe, rihên wî spî, nava biriyên wî tund derketibû pêş bi dengekî bilind digot em zarokên xwe yên esîr dixwazin. Kurê xwe dixwazim got. Kurê wî şervanekî Kurd e û di destê hêzên hikûmeta Sûrî de ye. Em lê geriyan, me dît. Ji Efrînê ye, navê wî Gîvara ye. Şaleke Kurdî li ser serê xwe girê daye û ji peyamnêra Rûdawê Vîvyan Fettah re dibêje, Kurê min esîr e. Navê wî Mihemed Feqe ye. Çekdarên eşîretan dibêje ew girtine û kurê wî radestê hikûmeta Sûriyê kirine. Heta niha nizane çi hatiye serê wî. Dibêje ez dixwazim kurê min û hemû şervanên din yên girtî yên Rojava azad bibin. Daxwazeke wî ya din jî heye. Ew jî partiyên Kurdî bibin yek û pişta hev bigirin. Ew nifşên me yî pêşverû ne, ew şervanên me yî bi rûmet in. Ew kurên cîgerên me ne. Çi bêjim ji te re? Ey cîhana xedar, ey sîstemên desthilatdar çi bêjim ji we re? Bigirî, em digirîn. Bi nan, nan bi me ziqûm e, av bi me jahr e. Ba, bayekî rengê wê jahrekî reş e, zer e. Çi bêjim? Kezeba me dişewite. Dayika wî nisax e li malê. Çi bêjim ji dayika re, çi bêjim ji cîhanê re? Hûn ji vê nifşên me çi dixwazin, hûn ji me çi dixwazin? Em gelekî aştîxwaz in, em ne şerxwaz in, em amûriyê dixwazin, em jiyanek hevbeş dixwazin, em jiyanek mirovahî dixwazin. Me dawa biratiyê kir, em bi we re neçûn sêrî. Em çi bikin hîn? Em hîn çi bikin? Em hîn çi bikin?